Wellahî gelê cemaet kî reyê Allah ji xwe re neke nûr wellahî çi nûr ji wî re tune. Wellahî çi ronayî nîne. Çi reh nîne. Allah subhanehu ve teala dibêje وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللّٰهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورٍ Tu reyê Allah ji xwe re nabî wellahî çi reh ji te re tune. Reh xwar in. Reyê Allah reyê rast e. Quran ciyan e. Heyat e. Rêbezek e, qanûnek e, destûrek e, re ye, nûr e ji rihî te re. Tu xwarina dixwî, ev xwarinî te ji bo canî te ye. Bes ew xwarinî rih kî we te de ye? Eya Allah subhanehu ve teala ji te re daxistî. Ke te çêkir? Allah. Kî dermanî we rihe zane? Allah subhanehu ve teala. Fe Quran ciyan e. Vegere we ciyane. Tu behsa vê ciyane dikî çi ye? Ev kêfxweşbûnî dinya vê derê çi ye? Ha? Meta'u dunya qalîl. Qul meta'u dunya qalîl. Kêfxweşbûnî dinya hindik e. Wel axiretu xeyrun ve ebqa. Baştir û çêtir û dimîne axiret. Fe ji bo axiretê em bikin. Ev dinya mueqet e. Weher e. Wekî rihî te mueqet e û rihî min. Weher e. Fe lazim em bisebtin. Ser vê rêyê rast em bimînin. Allah subhanehu ve teala dibêje qed ca'ekum min Allahi nur qed ca'ekum min Allahi nurun ve kitabun mubin. Çi dixwazî baştir ana? Ev kitaba pirtûkê Allah subhanehu ve teala nûr e ji te re. Û pirtûkê hatî xiyan kirine. Fe ji xwe re bike rêbezek. Veger Allah subhanehu ve teala bila gotinê xelke tesîrî te neke. Bila gotinê wan pendorî gotinê wan li ser te tune be. Bila te nêşînin, bila ser wê rêya te bimînî. Aslan wilo ne, dixwazin tu bişkî, tu ji vê rêyê şêrîn dûr kevî. Dixwazin tu pê hewayê wan û gotinê wan herî. Dixwazin tu rêyê Allah bihêlî û rêyê xelkê herî. ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Bola dostî şeytan hanan e. Hew têne cem te şeytan nikare were bes dostî wana te. Ji bo çi? Ji bo te derxînin ji vê rêyê rast. Ji bo te derxînin rêyê Allah subhanehu ve teala rêyê cennetê te derxînin û dûr xînin. Te têkin rêyê doz û cehennem û rêyê hewayê wana û rêyê fikrî wana. Dixwazin te bibînin mefatînî te bibînin naxwazin tu nîqab xwe bikî. Aslan nîqab dijminê wana ye. Sitir giran e. Nixwazin tu rêxe bihêlî. Giran e ser dilê wan e. Subhanallah reyê Allah ji bo şeytan e tehl e û giran e. Fe ji bo ne wila exî, uxtî, bira û xwişkî min reyê Allah bibin û xwe pê bigirin. Wellahî ev serkeftina we ye. Reyê xelkê tiştek nake. Gotinê wan ne dibe û ne distîne û ne dişkîne û ne çêdike. Fe ji bo ne hana Allah subhanahu ve teala dibêje yusebbitullahu allezine amenu بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة. فقول الثابت خب بقرا. بلا قوتني وانت نكشينن. اوعى هاش خابة ما خابة. Peygamber aleyhissalatu vesselam got ez li ser we ditirsim ev dinya we bifetinîne yan we helak bike wekî xelkê berî we helak kirî. Faş xwe bitişîne ke vereyê helak. Fereyê Allah subhanahu ve teala ji te re rêbez e û nûr e. Wellahî çi nûr ji pey vî reyê Allah tune. Wellahî kêfxweşbûn e û ciyan e û serkeftin e û serbilindbûn e û izzet û rûmet e. Rey Allah subhanahu wa teala, nûrî Allah subhanahu wa teala û tariyê şeytan û tariyê xelkê bin ketiye û tarî ye û ne serkeftin e. Hacil wa tişta hebe. Xweda me û we bisebtîne.